Kiryarên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li dijî Miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê di meha Adarê de bêhtirbûne li gorî meha Sibatê. Diyekê meha Adarê de di dema ku welatiyên Rojavayê Kurdistanê li gundê Heleq yê bi ser çilaxa ve roja koçbarkirina Emir Mala Mustafa Barzanî bi bîr tanîn, çekdarên PYD rêbendên xwe li ser rêyên ku di çên ber bi gund ve belav kirin û ciwanên Kurd bi hênceta leşkeriya neçar girtin. Di roja çarê hemanê mehê de çekdarên PYD bajarokê Çilaxa dorpêç kirin ta ku ciwanan ji bo leşkeriya neçarî bigirin. Her wiha di hemanê rojê de çekdarên PYD endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Abdirehman Apo ji mala wî ya li devera Efrînê vegirt û gelekê tûmetên nerast pê vekirin û tanha Abdirehman Apo di zîndanên PYD de ye. Di roja nehê Adarê de çekdarên PYD êrişî ofîsa Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye li gundê Sîha ya bi ser tirbespiyê vekirin û ofîs girtin û hemû kelûpelênê di ofîsê de got di nava wan de logoya enekesê û wêneya Mala Mustafa Barzanî desteser kirin û berpirsê ofîsê jî ji bo çend demjimêran jî girt. Her wiha çekdarên PYD ofîsa Partiya Yekîtiya Kurd li gundê Xezna û ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li gundê Sehel jî girtin. Di roja raperîna 12 Adarê de çekdarên PYD êrişî çalakiya Partiya El Wehdê baskê Şêx Alî li serê kaniyê kirin û hemû wêneyên şehîdê wê partiyê de axistin xwarê. Di roja bîranîna komkujiya Helepçe di 16 Adarê de çekdarên PYD xwendekara Kurdê ya bi navê Evîn Hesen ji ber ku cilê pêşmerga li ber xwe kiribûn girtin û piştre ew serbest berdan. Di heman rojê de çekdarên PYD êrişî mala nûçegihanê Malpera Yekîtî Mîdya yê bi navê Mesûd Hemdî ve li gundê Xezna kirin û ew girtin û piştî heftiyekê ew serbest berdan bê ku sedemê diyar bikin. Di roja 17 Adarê de asayişa ku navê asayişa Rojava li xwe dikin yê bi ser Partiya PYD ve rênedan ku Serokê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye İbrahîm Biro û endamê Komîteya Peywendiyên Derveyê Enekesê Slêman Oso û ji Herêma Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin di rê xala sînoriya sê malkare. Ji ber vê yekê jî Serokê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye İbrahîm Biro û endamê Komîteya Peywendiyên Derve bi qaçaxî derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn. Di roja cejna netewî ya Miletê Kurd cejna Newrozê di 21 Adarê de çekdarên PYD ahinga Hevbendiya Niştimaniya Kurd li Kobanê qedexe kir. Her wiha ala Kurdistanê li ser ofîsa Partiya El Wehdê baskê Şêx Alî li Efrînê daxistin. Di roja 23 Adarê de PYD di rê belavokekî re gotibû ku ew ji aliyê 500 malbateyên şehîdan re rakirine ji bo ya ku tê binavkirin Dîwan El Edil û tê de daxwaza dadgehkirina serkirdeyên Enekesê İbrahîm Biro, Abdulhekîm Beşar, Fuad Elîko kiribûn ku Enekesê ji aliyê xwe ve daxuyaniyek derbarê vê yekê de belav kir û ew karê dûrê exlaqê Kurdan şermezar kir û gotibû ku daxuyaniyên PYD handaneke eşkere ye ji terorkirina siyasî. Di roja dawî ji meha Adarê de gropeke ku navê Yekîtiya Ciwanên Rojava li xwe dikin. Gotinên nebaş û tund li dijî serkirdeyên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye li serê dîwaran nivîsandin. Kiryar û biryarên PYD li Rojavayê Kurdistanê bê sînorin û tenê li dijî Miletê Kurdin. Li gorî ku çalakvan û siyasetmedarên Kurd dibêjin ku ji berê kiryarên PYD yên nerawa Rojavayê Kurdistanê roj bi roj ji Kurdan vala dibe û Ereb li cihê wan neşte jî dibin.